Piştî ku 12 Îlonê hat û têkilî parîkî têkilî hemû perçe werçe bûn yan jî mirov bi derbekê re bûn mîna noka ku li kibir bikevê. Mesela şerên ku destnivîskî min dan Mem Ronga, Mehmet Tanrıkulu mesela negihiştibûn kovarê ji ber hindê jî hew di hejmara yekê de şeram derketî. Lê yanî mesela çendî weke ku tirêjê de hatibe weşandin bê zanîn jî şera min ya ewil a ku em bêjin li ser kaxizê hatiye çapkirin di belavokeke de belav bûye li herêma Mêrdînê. Ya beriya tîrêjê ew li Nisêbînê qaçaxçiya çend esker kuştibû û serbazek. Û wê demê askera jî hemû Nisêbînê me bêjin dana hev. Li tevî ku mêjî dikirin, ser mêjî de qepera wa girtin û birin. Erê. Ya vê ew ew zilma ku em bêjin wisa wê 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 demê rû da ya kir ku ez bêjim ez çend malka vê buharê de binivîsim. Ji bonî ku hewldana eskerî ya li herêmê Wê terora ku em bêjin, vê zilm û zora ku em bêjin dikin, bo ku pêşkêş bikin, belavokek hat belavkirin ji hêla DDKD tevgera wê demê ve a siyasî ve. Belavokê bi wê helbesta min dest pê dikir, paşê dibû dibû tirkî îca. Yanî hema bêjin hê nû nû min xwe hefsarê xwe ji tirkî qetandibû. Çimkî hê beriya wê du salekî, sal sal û nîvekê ez ji hefsê hatim berdan û çend helbestê min ya pêşnûma, taslak em bêjin karin bêjin ê kurmancî û ê tirkî jî bi tevahî di mexzena dadgehê de bûn, hatibûn girtin. Wê ji xwe nêzî nêzî deh roj deh rojekê ez mam di hefsê de. Paşê hatime berdan. Piştî ku hatime berdan yanî dilê min bi ser helbestê min vebû. Tirkî kurdî yanî helbest helbest dikir dawiya dayî bo min wê demê. Ez carekê çûm cem ê dozger min jê re got hal û hewa ji vê ye ez helbestê xwe dixwazim. Sal min nerî di bin çava ew sal min nerî şo ez jor min ji ser masa xwe got ma te divê tu li cem helbestê xwe razê min got na wele. Min got tu çay careke din newe nexwaz. Ew roj ev roja xwe de wî nexwest. Ji ber ku em bêjin doza kurdî dozeke neteweyî ye, dozeke civakî ye, dozeke mirovî ye. Gava ku mirov li wêjeyê jî dinere, wêje jî bi hêman nava dikare were wesifkirin. Yanî wêje jî wêjeyeke neteweyî ye, wêje wêjeyeke wêjeyeke wêjeya civatê ye, wêje wêjeya a zimanekî ye. Ne wisa? Ev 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 ez bawer dikim ev têkilî ji xwe ji xwe ber bê hemdê xwe helbestkar an jî em bêjin nivîskar dehf dide ber bi siyasetê de. Ama tiştek heye yanî zimanê siyasetê zimanê edebiyatê tu rojan nebûye mîna hevdu. Ha mimkun e ku mimkun e ku Hin şar an jî hin deqên em bêjin metnên edebî kî meriv wexta ku bêje edebî ji xwe divê ne slogan bin, divê ne avad bin, ne dirûşm bin. Mimkun e ku em bêjin di hin deqa de gelekî gelekî meriv rast rastî em bêjin çikê bê, rastî siyasetê bê. Wek mînak. Mesela herî dawî Pirtûka min ya Payîza Peyvê ku çap bû, dûr de helbestek bi navê Efendî me hene. Ê ew ne helbest e, yanî ew manîfestoyek e, ew dijberiyek e, ew qîrek e, ew bangek e. Erotîka ji erotîka ji dusiyê pêdiviya pêk hat ya rast. Ya mesela kek Rêna Jiyan carekê ji min re got got mîna ku got Arjan Arîn got çi got mîna ku tu helbesta weke romannivîsa di hizirê dinivîsê min got wila te tê derxistiye. Bi hinek jî mesela destana Kawa destana Kawa ramanek bû hizirek bû derbarê helbestê de. Erotîka ez karim bêjim projeyek bû. 40 çarîn tiştekî wisa bû. Erotîka yanî min bala xwe dayê ku Min bala xwe daye ku bi têkoşîna bi salan re hez, hejêkirin, li hevdûbanîn, hevdûhebandin her kêm dibe ser vê axê. Li şûna hezê kerb, deqs, şevdûacizbûn ketiye şûnê. Kurd ji gelek civata bêtir. Pêdiviya wa bi hezê heye. Mecbûr in ji hevdu hez bikin. Ê baş e erotîka bi qasî ku berhemeke parîkê erotîk e ku li gora hin mirova pornografîk e jî ema dûr de jî welat heye. Dûr de jî ev pirsgirêk heye. Yanî weke şairekî digel ku min qala peywendiyekê, hezekê, ji hevdu hezkirinekê, li hevdu bayînekê kiriye, Li wir dîsa jî mixabin min nekariye xwe ez xwe ji rastiya civakî a ku tê de, a ku tê de dijî, a ku rûberû dibe xwe jê dûr bixim. Ji ber hindê jî mesele ew çar beş, çar beş bi taybet weke peyamekê ne, weke peyamekê ku em bêjin wa mirovê ku ji hevdu hez bikin ji bo wa ye. Hez carna jê carna jê em mirov çi jin çi mêr em dilbijokiyê û hezê tevlihev dikin. Yanî temçûyînê. Dilê meriv karê bijê xwarinekê jî. Qasî ku dijê xwarinekê karê bijê vexwarinekê û dikarê bijê jine jinekê jî. Ev nabê hez. Ev dilbijokî ye. Ev temçûyîn e. Hez tiştekî din e. Ji bonî min tişta herî pîrozwer ew e ku mirov bikaribe peywendiyeke Peywendiyeke li ser hezê pêk bîne. Ew ji bonî min wî çi biçaxî ew hez dibe ya jî ew têkilî pê re dibe tiştekî pîrozwer. Hinekî jî em bêjin min bala mirova kişandiye bi ser Quranê de. Em bêjin yanî Quran çawa hezê ya jî jinê pêşkêşî meriv dike. A din feqiyê teyran mesela em bêjin biristekên bîranî ye mesela. Ez pêşî xwe dest pê bikim. Yanî beriya Ahmedê Xanî, beriya Melayê Cizîrî, beriya Cegerxwîn bi xwendinê ne bihîstkî. Min Ahmed Arîf nas kir, min helbestkarên wê demê nas kir. Nifşê îro, nifşê îro, digel ku dibîstana de, dibîstana de perwerdeyê de, di pêvajoya perwerdeyê de rastî nivîskar û şairên Tirk dibin. Ew îro gelekî gelekî bi qurd in ji ber çi ji ber ku ew gencîniya gencîniya beriya bi 300 400 salî heta beriya 1000 salî jî ber destê we ye dikarin xwe bikînin. Ez li vir eşkere dibêjim heke îro ez gencekî xortekî ji nifşê nû bûma û wek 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 şairekî min xwestiba bidim ser riya şairê ez bawer im ez ê di vî emrî de Ji niha bêtir Arjen Arîkî cuda bûma. Arjen Ariyekî şairtir. Arjen Ariyekî ku kemilîtir. Arjen Ariyekî kurdtir. Arjen Ariyekî ji hêla ziman ve dewlemendtir. Ha ev dikarê were gotin. Bi taybet ji bonî Mesnewiya Ahmedê Xanî û Dîwana Melayê Cizîrî. Dikarê were gotin ku meriv baş jê fêm nake. Ê yanî ez bawer dikim hemû jî bi têbiniyê we hene. Ji ber ku têbinî jî tê hene, ji bo ku tê nekijin hebekî hewl bidin, bo ku tê nekijin sedem tune, adin tiştek heye. Yanî em mecbûr in helbesta xwe, helbesta xwe li ser koka helbesta xwe ya mayî ava bikin. Bikin ku bibe bibe dareke geş û gur û pirşax. Yana em rabin ser xwe yanî helbesteke ya jî şêweyeke helbestê ya îtxal em bikin sibe sibe xelk hemî xwe me. Ez bawer ji ber ku min karî em bêjin mesela destana kawa. Destana kawa mesnewî ye. Ema tiştek heye. Ew mesnewî ne mesnewiya Rojhilata Navîn e, ne a Seydayê Ehmedê Xanî, ne jî a Leyla û Mecnûn e. Mesnewî Arjen Arî, Mesnewî Arjen Arî. Yanî mij nû ve em bêjin li gorî xwe şêweyek da mesnewî. Ê gava ku tu tiştekî klasîk, me me ji klasîkbûnê ne nemirtî ha, ne ne gewretî mezin mezinbûnê. Yanî wek şêwe, wek rê, rêgez. Tu rabî ser xwe ji nû ve biafirînî, tu wêna ji nû ve bistirî, tu wêna ji nû ve tamekê bidî, ê yanî dawiya dawî tu tu nikarî xwe ji klasîzmê cuda bikî. Ne wisa ye. A a duyemîn mesela em bêjin 40 çarîn heye. Yanî 40 çarîn xweziya min bikarîbe 4000 çarîn binivîsim. Xweziya min bikarîbe piştî em bêjin Baba Tahir û Ömer Xeyam û çend camêrên em bêjin ên Osmanî bikarîbe em bêjin hezar çayînê şûn xwe bihêlim. Ama tiştek heye. Yani tu ji min jî pirsê û eşkere dibêjim. Ji nû ve bi şêweya Xeyam û bi şêweya Baba Tahir ji nû ve nivîsandina çayînê ehmeqî ye. Ya jî xwe ya jî dubare kirine. Û ji xwe tu nikarî tu nikarî piştî piştî Xeyam û piştî Baba Tahir Dubare bibûrînê. Ema gava ku tu rabî çarînê çarînê li gorî xwe ava bikê. Tu di wan nepirê jî tu cuda ye, tu li deverek din dî. Em bên ser çikê jî navê çi ye bên ser erotîka jî. Gava ku tu li erotîkayê dimêzênî, di erotîkayê de jî çayîn hene. Yanî hema bêje tu berhema min î bê çayîn an jî bê malikek nîne. Min di bernameyê jî de got, ji xwe pêşgotinê de, pêşgotina duyemîn jî de min spasiyeke ji dil pêşkêşî Amed Çeko Jiyan kiriye. Eger ne ew bûya, yanî min dîwan dîwanên helbestkar a ê hineka çar hebûn, hineka yek hebûn. Yek yeka yek min min dixwend û min rûpelê helbestê û em bêjin tiştê ku em bêne kopîkirin. Min dixist nava dîwanê û min dida camêr wî jî sqaynê dikir. Piştî sqaynê bernameyekê vediguherand nivîsê, piştî nivîsê vediguherand da çi û paşê dikit ber destê me. Eger ne wisa bûya bi her bi dest re nikarî biqedîne. Yanî çawa bêjim ji gor li gora ku kîjan helbest helbest e. Yanî em bêjin dawiya dawî tu rastî dîwanekê. Ji nava wê dîwanê weke xwendevanekî an jî weke şairekî tu ji hin helbesta hez dikî. Ê min li gorî min dîwanên wa gava ku min xwendin min yek yek û yek em bêjin yek du do sê çar em bêjin jimar dane wa. Paşê min ji me da ji hebkî hebekî din daxistin yanî parîkî min moxilê xistin. Û paşê jî min got ev helbest divê em bêjin di hundirê van divê cih bigire. Mebesta min ji vê xebatê ev bû. Em min karîbû Ji dostê xwe re bi meylê an jî bi telefonê bigota bira ka jî nenîgeya xwe ji min re bişînin û sê çar helbestê xwe yî sereke û ez ê van te re jî amade bikim. Min ji kesekî re negot. Min ji wan re got. Ji wan re got ez xebatek wisa dikim. Min ji wan tiştek xwest. Min got weke şairê dinyayê, weke nivîskarên dinyayê şairên Kurd jî xwedî xwe û jînenîgariyeke wêjeyî ne. Serboriyeke we ya wêjeyî heye, a edebî heye. Heke hûn karibin bi dûr û dirêjî bikaribin qala xwe bikin, ez minetdarê we me. Ez dixwazim vê jînenîgariya we jî li gel em bêjin vê vê xebatê biweşîn. Ê mixabin çend dosta em bêjin wek Kawan Emir ya jî wek kî din wek Sekef Botan çend çend heba çend heba Wilo jînenîgariya xwe parêkî bi hûrgulî ji min re şandin. Piştî ku min dît hewldan ev e, min nekarî ez ez wisa bikim. Ez êdî vegeriyam normekê, standartekê. Min çi kir? Heta ku ji min hat min xwest ez em bêjin jînenîgariya jînenîgariya firehtir di vir de bidim çapkirin. Lê mirovê ku min nikarî bi xwe bigîne ya jî hebû. Mesela em bêjin Hemîd Aduman ya jî Zekî Qeyarê di hepsê de ya jî Mizgîn Ronak di hepsê de. Mizgîn Ronak Ji nivîsgeriya xwe ji min destnivîskî hefzê şandiye. Xwişka wê kompîter kiriye û ji min re şandiye. Yanî xebateke bêhenek pir çîk bû, pir parîkî mişkule bû. Ji ber hindê ez vê dibêjim, ez dibêjim ku ji antolojiyekê bêhtir hem antolojî ye, hem jînenîgariya hemû helbestkarên tê de ye, ber ku parîkî dûdirêjî behsa jînenîgariya we dike û hem jî çavkaniyeke ji bonî berhemên wan kesan. Berhemên wan çi hatin weşandin di wir de heye, ew jî heye. Piyasayeke kurdî heye, piyasayeke karim bêjim êdî piyasayeke rûniştî heye. Yanî xwendevanên kurdî êdî hew ne ji bonî ne hew ji bonî ku zimanê kurdî ye diçin berhemê distînin. Bi taybet dixwazin herin em bêjin berhema kê bistînin berhema dibêjin ma berhema Arjen Arî heye. Ya jî a Lala Reş heye, a Rênas Jiyan heye, ya jî romana Pinages çap bûye. Yanî nifşek wisa ya jî cureyek ya xwendevan a edebiyata kurdî kêm be jî, kesat be jî, hindik be jî heye. Divê em vê em em vê piyaseyê parîkî gur bikin, geş bikin. Ew jî çawa çêdibe bi hor bik yanî ji min ku ez karibim berhemên edebî biweşînim ya jî şûn xwe bihêlim û ji xwendevanê jî karibim bixwînim ya jî xwendevan lê zêde bikin.